tablo û berhemên ku dikin ku tu bi saetan li ber bisekinî û yeko yeko bi ser kiteyên wan de hûr bibî, ji destê nîgarsazê Kurd Mahmûd Celayir derketine. Celayir ketiye dû wan pirsan bê ka ax çi ye, xweza û welat çi ye. Di dawiyê de jî bersivên ku wî bi dest xistine di van berhemên nuwaze de bi saya boyax û firçeyên xwe li ber çavên hezkiriyên hunerê raxistine. Çi persê ti tebî zaf muhîm. Inkê ma zon ra kal kên. Yo zon gerek ço zon xwe çi bikir bikir yani yo sanatçî hunermend. Fakat ew zon tebî hemen Nîn yanî zemûn lazim. Mesela min 30 çoras ser bi zemûn de in zon min min kerd. Yanî tebî kî ez işte Çolîg ra ûmeya uca yo dod biya pîl. Coğrafya dod ma tabîat uca kuey uca min zaf etkilemiş kerd. Yani zon aslında çok zaf mühim yo kimliği aslında. Mahmûd Celayir ku xelkê Çewligê ye û salên dirêj li Ewropa jiyan kiriye, li wir bala xelkê û ya rexnegirên hunerê bi ser xwe ve kişandiye. Ewqas detay û ew stîla ku sebreke bê sînor jê re divê, hunermendê Kurd gihandiye sînorên cîhanê jî. Li gelek welatan, li gelek galeriyan, li gelek cihên gerdûnî çav bi du hunera wî ketine. Koleksiyoner bi çarçavan li bendê berhemên wî yên nû dimînin û êdî ew bi vê qebiliyeta xwe bûye hunermendekî navdewletî jî. Welay işte teberit Avrupa aslında sanat mı resim mi daha zaf fumkin, daha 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 zaf değerdunci. İtiyat benatê ma çi est diyes yani hend gurê me hend fum nikin. Ki aslında malzeme ma İTİA ra yani welat ma ra Türkiye ra Kurdistan ra. Çünkü İTİA yani resim mi zon resim mi beni insanların İTİA beni zor herhalde. Yani çünkü yuvazeni guna beni rahat beni ona ço hemen fum bikir av kede çi gure çikin vazin vin. Mi yo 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 mesele mi esta. Di berhemên xwe de Celayir bala xwe bêhtir dide ser termên weke nasname, niştiman, aîdiyet, koçberî, ax û xwezayê. Çîrok û çîvanokên ku di zarokatiyê de ketine guhê wî, pê re pê re kirine ku hunermend dîroka xwe ya takekesî jî tomar bike û bîreke wî ya ku bi hestên cihê tije ye biafire. Stayla wî di navbera du dîsîplînan de meriv tî dihêle. Ji dûr ve dema tu li van berheman dinêrî tu dibê qey ew ji fotokêşekê pekiyane. Lê dema tu nêz dibî şopa firçe û pêçiyên wî te kaşî nava behra nîgarkêşiyê dikin. Eke nûmê ini resim politik manzara. Yani yo politik pê ini resim est. Ini yo kolaj resim. İtya yani imaj, izlenim Kurdistan zafi aslında. Yani mesela resim Ayşe Şan est, Mahmut Baksi est, resim gerilla est, Seyit Rıza est. Mir ini semedi ini yo coğrafya çi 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 Kurdistan. Piyarini hay çi de yo cadı yani semede yani işte nume ene çi politik manzara. Keski suru zer özellikle evet keski suru est az yo çi sembolik aslında. Zaf swar dun ma uma riye ma huma haw çiken devam ken. Yani huma tariha devam kena. Mahmûd Celayir ne tenê nîgarkeşekî bi qabiliyet lê hunermendekî wisa ye ku berçavkeke din dide ber çavên bîner û dibê fermo carê jî di vir re temaşe bike. Ew berçavk. Te bi çavê dij mêtingerî, dij dagirkerî û hin ramanên zêrane li ber tabloyên wî digerîne. Mahmut Celayir yek ji wan hunermendê Kurd e ku bi şêweyê xwe, bi stayla xwe, bi tarz û ez bêjim zimanê ku wî di nîgarkêşî û hunermendiya xwe de afirandiye li ser asta cîhanê bûye merqeyek li gelek welatên Ewropa pêşengehên wî vedibin. Ev derjê yek ji girîngtirîn hunergehên Tirkiyê ye. Hunergeha bankeyeke Tirkiye ya mezin e yani ya em bêjin dibe ku bankaya herî mezin be jî. Her çiqasî di hemû tabloyên wî de em erdnîgariyeke ez dibêjim Kurdistanê dibînin. Bo mînak ew tablo bi temamî ji Perçebûneke ku li ser em bêjin behreke qetranê weke ku li ser behreke qetranê rengîniya erdnîgariyekê hatibe reşandin lê em dizanin ku ew der bi hemû tiştên ku nîşan dide jî bi rengên xwe jî bi wêne û tiştên ku hatine bikaranîn jî ew der Kurdistan e. Dema ku huner Qelîta xwe asteke bilind be, wê çaxê hêza te dibe ku tu li her derê cîhanê yan jî li her derên ku weke dijberî de jî xuya bikin, pêşengehên xwe jî vekî, hunerê xwe jî nîşan bidî. Ew jî hêza hunerê ye. Vîdeoartên ku digel tabloyan hazir kirine jî bangeke xoşber dixe stûyê te û te di nava bêsînoriya bêdengî û bêkesiyê re derbasî wê cîhanê dike ku ji ax û xwezayê pêk tê. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol.